guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, di felsefeya İslamê de herî davî meqala Ebubekir el-Razî kiribû. Piştî Ebubekir el-Razî di felsefeya İslamê de navê kê derbas dibe, îro em ê kê nas bikin? Belê sezgîn herî dawî meqala Ebubekir el-Razî kiribû. Piştî Ebubekir el-Razî di bernameyekî de meqala ekolên felsefe İslamê kiribû. Lê wek fîlozof herî dawî Ebubekir el-Razî El-Razî di navbera salên 865 û 925 de jiyabû. Di navbera van salan de piştî El-Razî wek fîlozofekî giring Farabî derdikeve pêşberî me. Farabî filozofekî navdar em wî nas bikin. Kî ye Farabî? Di kîjan sala de li ku jiyayî li ser çi xebitiye û li ser çi perwerdehî dîtiye? Em wî nas bikin Murat. Piçekî agahî bidî. Helbet. Farabî di navbera salên 807 an 72 û 951 de jiyaye. Ji bajarê Farabê ye. Farab niha di nav sînorên Qazakistanê de ye. Yani îro bi çi navî tê zanîn nizanim arast bi navê îro. Lê niha di nav sînorên Qazakistanê de cih digire. Ji ber ku ji bajarê Farabê ye, bi navê bajarê xwe wek Farabî tê zanîn. Lê navê wê rastî dirêj e, yani Loma dibên bi navê bajarê xwe tê zanîn. Ebu Nasir el-Farabî helbet ev jî hatiye kinkirin, dirêjtira wî heye. Li bajarê Farabê dest bi perwerdehiya xwe kiriye. Lê dûreberê xwe daye Bexdayê. Bexda wê demê wek tu cî zanî ji aliyê siyasî, aborî, çandî û perwerdehiyê ve navendeke mezin û giring e. Li Bexdayê bi dersên mantiq û gramerê dest bi perwerdehiyê kiriye. Wê demê li Bexdayê dibistaneke felsefeyê ya ji aliyê xristiyanan hatiya ve kirin heye. Dibistaneke Aristoteles Parêzê li ser şopa Aristoteles diçe, felsefe Aristoteles diçe. Li wir ji Ebu Bişr Meta bin Yunus dersên mantiqê dibîne. Di çapkaniyên Latînî de wek Abu Nasser an wek Al-Farabius derbas dibe Farabî. Xêncîvan navan di felsefa İslamê de jî wek muallimî sanî, yani mamosteyê duyemîn tê zanîn. Te got muallimî sanî ew hat bîra min di felsefeya İslamê de Aristoteles wek muallimê ewel, yani mamosteyê yekem, mamosteyê ewilî dahat binavkirin. Te got Farabî jî muallimî sanî ye, mamosteyê duyemîn e. Xuya tekliyeke di navbera Aristoteles û Farabî de heye yan ez şaşim? Na, rast e tekliyeke heye û tekliyeke xurt jî heye. Farabî di felsefeyê de li ser şopa Aristoteles çûye. Yani gava meqala perwerdehiyê kir min got edî li Bexdayê li dibistaneke felsefeyê gava dest bi perwerdehiyê kiriye, ew dibistan ji xwe dibistaneke Aristoteles Parêzê, yani ew perwerdehî li ser bandoreke çê dike, bandoreke mezin çê dike û Farabî jî di felsefeya xwe de li ser şopa Aristoteles diçe. Bi şerhên li ser berhemên Aristoteles derdikeve pêş. Loma piştî Aristoteles wek mamosteyê duyemîn hatiye binavkirin û di felsefeyê de hem di felsefeya Rojavayê de hem di felsefeya Rojhilatê de qedr û qîmeteke mezin dîtiye. Ji bo têkiliya di navbera Aristoteles û Farabî de baş pê fehm kirim, dixwazim ji berhemên Farabî çend mînakan bidim. Gelek berhemên Farabî şerhên berhemên Aristoteles'in. Ana ji berhemên Farabî çend heb mînakan ez bidim. Kitab-ül Burhan şerha li ser analîtikên duyemînin. Kitab-ül Qiyas şerha li ser analîtikên yekemîn. Kitab-ül Mevezîül Cedeliye şerha li ser topîkayê. Kitab-ül Akvalîl Mugalîta şerha li ser sofîstîkayê. Kitab-ül Maqulat şerha li ser kategoriyane. Gava em li navê berheman mêze dikin, navê wanên taybet yani navê wanên Erebî laliye ki navên berhemên şerh kirine jî derdikevin pêşberî me, wek analîtikên duyemîn, analîtikên yekemîn, topîk, sofîstîk, kategorî. Vana çi ne? Vana
di berhema Aristotelesa bi navê organon de navên beşên pirtûkê ne. Berhema organon berhema mantıqıya Aristoteles'e yani ev navên migo analitikên yekemîn, analitikên duyemîn, sofistik kategorî vana yani ji navê berheman bêtir navê beşên pirtûkê ne. Navên beşên berhema Aristoteles'in ev berhem jî organon e wek migo organon berhema Aristoteles'a li ser mantıqıye Farabi li ser van beşan xebitiye gelek xebitiye û şerh kiriye van beşa yani li ser beşa mantıqê pir sekiniye loma piştî Aristoteles wek muallimî sanî hatiye binav kirin. Tenavên çend berhemên wî gotin ku piranî şerhên li ser berhemên Aristoteles bûn. Farabi ji xeynî şerhên li ser Aristoteles li ser kîjan beşan xebitiye Murat? Wek min got piranî li ser mantıqê xebitiye û li ser têkiliya di navbera ziman û mantıqê de pir sekiniye. Wek mînak berhema wî ya lafizên di mantıqê de tên bikaranîn an jî gotinên di mantıqê de tên bikaranîn an Kitab-ül Huruf kitêba herfan ev her du berhem qala têkiliya ziman û mantıqê dikin. Xîncî mantıqê li ser metafîzik, teolojî, ahlak, siyaset û psikolojî xebitiye. Yani gava van navê van beşan mera dijmêre rasterast Aristoteles tê bîra mera. Aristoteles jî li ser gelek beşên cuda xebitî bû. Ji helbestê bigira heta psikolojiyê, ji kîmyayê bigira heta mantıqê. Di nav van berheman de, di nav berhemên Farabi de berhema ihsâil ulum yani ji martina ilman giring e. Di vê berhemê de Farabi ilmên ku di wextê wî de tên zanîn dabeş kiriye û yek bi yek ji martiye. Çine vana ziman, mantık, matematik, metafîzik, siyaset, fıkıh, kelam û van ilman wek ilmên giring derdikevin pêşberî me. Xîncî van berheman jî berhemekî wî herî zêde tê zanîn heye ew jî Medînetül Fazıla ye. An jî dewleta bi fezîlet, dewleta îdeal. Li vir Medîne ji xwe bajar e lê di wateya evê de dewletê de tê bikaranîn. Ew jî nizam belkî bandora Aristoteles be. Polis û devlet ne li Atînê. Belê yani gava qala dewletê dikin qala bajarekî dikin qala polîsekî dikin. Ew jî dibêm ji bandora wî ye loma nav dêra dewletê re Medîneyê bikaranîtiye navê bajar bikaranîtiye. Divê berhemê de qala çitke Murat mijara berhemê çi ye ji xwe navê dewlet rast navê berhema Platon ya devlet anî bîra me. Belê. Jalî naverokê ve ji xwe pir diş be dewleta Platon. Yani her çi qas berhemeke li ser siyasetê be jî em karin hemû felsefeya Farabî divê berhemê de bibînin. Di polîteya Platon de jî werbû. Ew jî her çi qas berhemeke li ser siyasetê be jî em nêrînên Platoniyên li ser perwerdehiyê, li ser müzîkê, li ser malbatê em giş divê berhemê de derdkedin pêşberî me û ev berhem wek berhemeke ütopîk jî tê qebûl kirin. Yani qala dewleteke xeyalî dike dewleteke baş xwediyê kîjan taybetmendiyane rêvebireke baş divê çawa tev bigere divê çi bike divê dewletê çawa îdare bike. Ev berhem ji bo têkiliya di navbera felsefeyên Aristoteles û Farabî de jî mînakeke baş e. Ana li gor Aristoteles ji bo mirovan armanca herî mezin bextewarî ye. Mirov di her tevgerê xwe de bextewariyê daxwaz dike û armanc dike. Ev tevger yani etik û bextewarî jî girêdayî siyasetê ye. Mirov di nav li gor Aristoteles mirov di nav siyaseteke baş de di nav dewleteke baş de dikarin berê xwe bidin tevgerên baş û bigîjin bextewariyê. Ew bernameyên Melser Aristoteles amade kiribûn meqala vana kiribû yani ew têkiliya bextewarî û siyasetê. Yani Aristoteles di navbera siyaset û bextewariya mirovan de têkiliyeke xurt danîtibû. Girêdayî vî ye Farabî jî di berhema xwe ya Medînetül Fazıla de qala dewleteke baş dike. Yani em karin bêjin ku di siyasetê de armanca Aristoteles û Farabî dişibin hev. Bi taybetî ew têkiliya ku di nav bextewarî, etîk û siyasetê de danîtine hema wek hevin.
دگو بختواری لگور فرابی بختواری چیه؟ فرابی چاوا بختواری پیناسه دیگه مراد؟ بیا نظام برسل بدم آن ندم دم جارین برهم برنامه اندین دم کورد سرب سکنن کرتاسی belki. جوی خاطرته به کرتاسی برسل بدم لگور فرابی بختواری جبو مروان آرمانجا هری مزن و هری داویه آهری نهاییه مروف جبو بختواری هاتن افراندن یعنی آرمان جوانا یکمین آرمان جوانا افراندنی بختواریه لگور فرابی بختواری جبو تو تشتی نابه ناوگینک او بخو او بتنا سری خو آرمانجه که و آرمانجه که مزنو بلنده نرخه که مزنه به تایبتی ده برهما وکمه گو مدینه الفاضله ده لسر بختواری سکنیه لسر تکیلیه دناف بختواری و سیاست و اتیکه ده سکنیه وکمه گو پرنوازم بکراهی قلبکم گاوا مقاله نیرین فرابیین لسر siyaseti kır ez edisa bihurguli qalavan mijaran bikim. Baş Murat ez dixwazim li ser şerhên Farabî tiştek bipirsim. Te got Farabî li ser berhemên Aristoteles gelek şerhan nivîsandine. Belê. Li gor veya felsefeya Farabî em karin çawa binirxînin. Yani mirov dikare Farabî rasta rast wek şopînerekî Aristoteles binirxîne yan tenê wî Aristoteles şerh kiriye. Di serî de şerh çiye şerh şîrovekirine ravekirine yani izah kirine belê Farabî gelek berhemên Aristoteles şerh kirine li ser berhemên Aristoteles bi hûrgilî xebitiye heta di hinek çavkaniyan de ji bo Farabî dibêjin Farabî Aristoteles ji Aristoteles çêtir fehm kiriye yani li ser gelek xebitiye li ser Aristoteles Lê ev jî heye yani Farabî bi rêya van şerhan çawa em bêjin gotin û fikrên Aristoteles dubare nekiriye yek bi yek dubare nekiriye bi rêya şerhan felsefeya xwe ava kiriye pergala felsefeya xwe ava kiriye yani di şerhên Aristoteles de di şerhên li ser Aristoteles de em fikrên orijinal dibînin xêncî şerhên Aristoteles em fikrên orijinalên Farabî dibînin di nav van şerhan de em dibînin di gelek cihan de em dibînin Farabî wek Aristoteles nafikire di gelek cihan de em dibînin Farabî fikrên Aristoteles adapteyê felsefeya İslamê kiriye loma Farabî hem wek di nav van şerhên xwe de hem wek şîrovekar hem jî wek avakarekî derdkeve pêşberî me gava em li şerhên Farabîyên li ser Aristoteles dinêrin em dibînin ku di felsefeya İslamê de cara ewlî Farabî mantık, metafîzik, etik û siyaseta Aristoteles bi temamî nirxandiye û di nav yekitiyekî de şîrovekiriye lê di vê şîrovekirinê de jî wek min gotin Aristoteles yek bi yek dubare nekiriye di vê çarçoveyê de li ser şerhên Farabî em dikarin vana bêjin yani belê Farabî şopînerekî Aristoteles e felsefeya Aristoteles bi kurahî şîrovekiriye di felsefeya İslamê de çanda Aristoteles parêziyê ava kiriye yani felsefeya Aristoteles ji nav çanda Yunanan girtiye di nav çand û cîhana İslamê de di nav çand û cîhaneke cuda de bi cih kiriye û ji nû ve ava kiriye xêncî vana jî Farabî wek filozofekî serbixwe jî derdikeve pêşberî me. Belê. Murat te bi hûrgulî qala berhemên Farabî kir bi van berheman li ser felsefe û xebatên Farabî bingeheke baş çêgwazî bêm. Hêdiyê diye dixwazim em dest bi felsefeya Farabî bikin. Me neketî dest bi felsefeyê nekirî. Heta na me ew naz dikir. Ez dibêm em qala nêrînên wî yên felsefî jî bikin. Di bernameyên berê de gava meqala felsefeya serdema navîn dikir hem ji bo felsefeya Xristiyanî û hem jî ji bo felsefeya İslamê pirsgirêkeke felsefiya hevpar derdiket me ev didît çi bû ev têkiliya di navbera dîn û felsefeyê de Farabî li ser vê meseleyê çi difikire çi dibêje yani li gor Farabî di navbera dîn û felsefeyê de têkilî û girêdanek çawa heye pirsek piçekî dirêj bû Sezgin yani حتى da serî wî min got ez di bêra xwe de bigirim dawiya wî
Yani tekiliya nabera din û felsefeyê Erê li gor Farabî tekiliya din û felsefeyê çi ye? Belê tekiliya di navbera din û felsefeyê de an di nav aqil û îmanê de Belê. felsefeya serdema navîn de mijareke giring bû. Giring e û wek te got him di felsefeya Xristiyaniyê de him jî di felsefeya İslamê de wek pirsgirêkeke felsefî derdkeve pêşberî me. Li ser vê mijarê nêrînên cuda hene. Di felsefeya Xristiyaniyê de me qal kiribû. Di felsefeya İslamê de jî hêdiyê diyem qal dikin. Li gor Farabî di nav din û felsefeyê de çawan bêjin hevsengiyeke heye. Her du jî hevdû tamam dikin. Cudahiyeke tune di navbera wan de. Farabî dibêje din û felsefe ji aliyê armancê ve xwediyê armanceke hevparin. Armanca her duyan jî gihîştina bextewariya herî bilind e. Lê di gihîştina armancê de ji hev vediqetin. Yani ew rêya gihîştina armancê di her duyan de cuda ye. Ew rêya ku ji bo gihîştina bextewariyê nîşan didin rêyên cuda ne ji devê meselê de ji hev vediqetin. Lê ji aliyê armancê ve her du jî yekin û her du jî hevdû temam dikin. Li gor Farabî ana ew em dîsa vegeriyan ser pirsa te ser bextewariyê. Li gor Farabî bextewariya herî mezin zanîna heqîqetê ye. Mirov ancak di nav civak û siyaseteke baş te dikare bigîje heqîqetê û bi wîya wayî dikare bextewariyê bi dest bixe. Ji bo civakeke wîsa jî din û felsefe Farabî ve her du jî lazimin her du jî hevdû temam dikin. Armanca wan yeke lê rêya wan cuda ye. Belê. Murat, li ser Farabî gelek tişt hene got dixwazim bipirsim lê em dawam bikin yan em bêhêlin bernameyek edin? Yani birav bername ji bo Farabî û felsefeya Farabî wek destpêkek be. Xuya me li ser Farabî hîndisê bernameyên din jî çê bikin. Pirsê te em bêhêlin van bernameyan em guhtaran zêde aciz nekin. Em bêhêlin bernameyek edin. Tamam, baş wê çaxê em bernameyê li vir biqedînin lê berî em biqedîn dixwazim tiştekî bibêjim. Dîsa pirsekî ya? Na ne pirse wek agahiyek yan dixwazim tiştekî bêjim werhasin. Bi vê bernameyê em gihîştin bernameya hefteyem çi gotinek zehmet e. Hefteyemîn. Hefteyan. Gotina ew çiqa zehmet be jî em gihîştin. Em gihîştin telaffuza wê zehmet e. Lema tedît hejmarên wek pêncî, heftê, heştê, set yani hêjayê me re behsa wan bike yani. Min got ez spasiya her kesî bikim ku di vê rêwîtiyê de bi me re bûn û hêvî dikim em gelek bernameyên din jî em bi hev re bin. Mixwest ez vêya bînim ziman. Belê ev heftê bernameyan em derdê hev dikişînin. Em qehwe vedixwin. Her çiqa qehwe piranî li ser milê min be jî. Heftê bernameye me qala ev yani berdewameke baş e ji bo min bi hêviya ku em bernameyên zêdetir û mezintir jî amade bikin. Lê ev heftê bername jî yani ne kême bi min. Heftê bernameye em qala felsefeyê dikin û em bi zimanê xwe qal dikin. Ji bo min a herî giring jî ev e. Em spasiya guhdarên xwe dikin di rêwîtiyê de me tenê neyiştin. Bi piştgiriya wan em hêvî dikin ku em ê bernameyên gelek xweştir jî amade bikin. Ez jî hêvî dikim te tiştekî got ew hat bîra me gelek caran hin godarê me derve dibînin ji naverokê bêtir ser vê îstikrarê me pîroz dikin. Yani dibên bi rastî ev 3 salî me bû yani em ketin sala sesiya û va bername hefteyem. Yani binêre îstikrareke yani. Gotina wî çiqa zehmet e em neelmîne bernameyên hefteyemîn. Yani hingî me nedîtî em neelmîne bêjin em nikarin bêjin. Lê dîsa jî bernameya me hefteyemîn pîroz be. Bi hêviya bernameyên xweştir û zêdetir. Belê. Wê çayem bikarin ji guhdarê xwe xatir bixwazin. Guhdarên hêja heta bernameyek din mijarek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyek din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin heftê cara spasiya we dikin em bimînin di xweşiyê de.
Qehwe û felsefe